Evdemeke kampînek hatiye destpêkirin ji bo piştevaniya şervanên jin. Yekîneyên parastina jinê ku di van demên dawiyê de di navbera YPJ û hikûmetê de li ser awayê entegrasyona vê hêza serbaziya jin di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de hin nakokî derketine gotûbêj berdewam in heta niha negiheştine tilhevkirinekê ji ber ku hikûmeta demkîya Sûriyê dibêje ku di nava Wezareta Berevaniyê de di nava artêşa wan de jin tunene lewma divê YPJ derbasî nava hêzên esayîşê bibe. Yani biçe ser Wezareta Navxweyî YPJ jî dibêje ku ew hêzeke serbazî ne çend salin şerê Daişê kirine, parastina herêmê xwe kirine, lewma pêwîst e ku ew di nava laşê bergiriyê de, sîstema bergiriyê ya Sûriyê de cihê xwe bigirin ji ber ku her di nava esayîşê de, esayîşa rêveberiya xweser de her berê endamên jin hene. Lewma li Rojavayê Kurdistanê ev çend rojin helmetek kampînek ji bo piştevaniya YPJ dest pê kiriye bi çalakiyên cude cude û heta li ser torên civakî jî. Herî dawî fermandara giştiya yekîneyên parastina jinê YPJ Rohlat Efrîn daye zanîn ku divê YPJ habûna xwe di nava artêşê de cih bigire ji ber ku di nava civakê de hatiye qebûl kirin. Rohlat Efrîn dibêje em dikarin di herêmên xwe de bibin lîwaekî xweser an jî bibin beşek ji lîwayên din. Danûstandinên me bi hikûmeta Sûriyê re hîna bi dawî nehatine. Hikûmeta demkî dibêje YPJ dikare di nava esayîşê de cih bigire, lê em dizanin ku di heman demê de her di nava esayîşê de hejmareke têra xwe ya endamên jin hene. Rohlat Efrîn fermandara giştiya YPJ dibêje hebûna YPJ di nava artêşê de, di nav civakê de hatiye qebûl kirin.